Hevalek dibêje malayê gundê me nîne, me camî nû çêkiriye were malatiya gundê me bike. Belê hevalê hêja Xwedê ji te razî bê, rehma Xwedê li dê bavê te lê ê min ez malatiyê nakim. Ne malatiya qedr û ne ya fexrîtî. Ez nakim. Berê min malatî dikir elhemdullah. 14 sala min malatî kir. Nîvî fexrî nîvî qedrolî. Îdî ez niha ne fexrî dikim ne qedrolî dikim. Yani dîsa ez malatiya xwe yani nego mana wê ku ez nayê malatiya gundekî nakim mana wê nawe min dev ji ilim û dînê Xwedê û ayeta û hedîsa bi qerayî de ez ilim nabêjim. Mana wê nave yani. Dîsa elhamdulillah ez ê ayetê ku Xwedê gotin û hedîsê Pêxember aleyhi selatu weselam û dînê Xwedê ez ê dîsa înşallah bela bikim. Ez ê teblîg bikim. Ez ê vî ilmî neveşêrim. Ez ê vî ilmî nefiroşim înşallah bi zina Xwedê. Ez vî ilmî meqes nakim. Ez vî ilmî van ayet û hedîs ez naveşêrim û ez ji tirsa kesî ez ne meqes dikim û ne diveşêrim û ne difiroşim û ji bo menfîeteke dunyewî jî ez nafiroşim. Bê Xwedê û Pêxember çi gotiye ez ê bêjim. Kî aciz be, kî dixeyîdê, kî çi dikê, çi dibê bila bibê înşallah em ê bêjin.